Bizim için hem anlamlı ve özel hem de yürek yakan bir gün. 6-8 Ekim olaylarının yıl dönümü. Divanımızca saat 12'ye kadar adaylık başvurularının yapılması gerektiği hatırlatılmıştır. Saat şu an için 12'yi geçmektedir. Dolayısıyla son bir defa hatırlatıyorum. Adaylık başvurusunda bulunmak isteyen var mı? Bi rastî kongrameya asayî ya sêyemîn ya mezin ji temamê welat û milet û mirovahî însaniyetê re pîroz be. Em hêvîdar in înşallah di siyaseta Tirkiyê de em ê xurttir bibin û ji bona pirsgirêkê vê herêmê û pirsgirêkê Tirkiyê. Bi rastî înşallah em çareseriya Hudaparê em ê diyar bikin. Anha jî ez dixwazim ez teşekur bikim. Em gelekî minnetdar in li ser navê partiyê Herêma Kurdistanê. Cigirê Serokê Giştî li ser navê partiyê Kekê Elî Huseyîn û temamê hîzb û komeleyên ku li Kurdistanê hatine em ji wan re muteşekîr in, gelekî teşekur dikin. Kongreya me anha bi wekaletî Serokê Giştî û ez bûm, anha jî wê were guhertin Serokê me namzetê Serokê me yê Giştî Kak Îshaq înşallah. Wê bibe serokê giştî umîda me ew e. Ji bo pêşeroja Tirkiyê û pirsgirêkê herêmê jî înşallah çareseriyên me hene. Em dixwazin ji temamê raya giştî ya Tirkiyê jî bi vê bihesin û li gor çareseriyê me eger were hereketkirin em bawer in aşitiyek navxweyî hem di navbeyna Kurdan de û hem jî ji bona Tirkiyê wê bi cî were. Em dibên anha pêwistiya herî mezin li Kurdistanê ku aşitiyek navxweyî di navbeyna Kurda de were tesîskirin. Li ser kîjan dengî bin û li ser kîjan rengî bin. Dixwazî li ser xeta îslamî bin, dixwazî li ser xeta netewî bin, dixwazî li ser xeta elmanî bin. Eger ku Kurd werin cem hev di navbeyna xwe de tifaq û îtîfaqa çê bikin, aşitiyek navxweyî di navbeyna xwe de tesîs bikin, ew pirsgirêkê me temamê werin çareserkirin. Di pêşerojê de hilbijartin heye. Em ji bona vê hilbijartinê amade ne. Înşeallah me umîd e û amediyê amadiyê me li gorî vê hereket dikin. Em dixwazin em beşdar bibin û ji bo vê em hereket dikin înşeallah.